شهرê Efrînê derbasî roja xwe ya Sî dibe. Îro şer û pevçûnên tund di navbera çekdarên YPG yên Mertala Furatê ku Tirkiye piştemaniya wan dike li derdora gundê Erebwêranê yê ser bi şera ve diroda. Herwiha li derdora Tilsorê yê ser bi Cindersê ve jî şer û pevçûn derketin û derbarê ziyanan ta nihatû zanyarî nihatine bi dest xistin. Duh melîsên ser rejima Esed ve derbasî nava bajarê Efrînê Kurdistana Sûriyê bûn. Lê demê derbasbûnê rastî êrişên Tirkî hatin. Sê ji wan çekdaran hatin kuştin û sê din birîndar bûn. Li navçeya Cindersê û gundewarên wê jî rastî bombebarankirinê hat. Taybet lê gundê Hîkeçê û derdora gundê Işka Rojava û Hecîskender. Lê navçeya Şiyê jî gundên Sinare û Inqilêçê jî rastî bombebaranê hat û lê navçeya Racû jî gundê Hopke û Qide, Haçxelîl û Behdînê jî rastî bombebaranê hat û gundên Oka û Qestelçolaqa û Qestelxedriya û Qestelê rastî topbaranê hatin. Lê navçeya Mabata jî gundên Hebû û Sîweya jî rastî topbaranê hatin. Lê navçeya Racû gelek gund rastî topbaranê hatin û şer û pevçûn lê gundên Dêrsiwanê, Şimşik, Erebwêranê, Elke, Hilûbiye, Derwîş, Çema, Mîtna, Firêkana Rodan.